Ez dikarim pirtûkê xwe bidim ber xizmeta wan. Yani pirtûkê pirtûkê bo zarokan e, em bêjin çîrok in, çîrçîrok in. Yani ku bê xastin ez dikarim dersa jî bidim rojavaya bo ku ew jî nava malbata de komelê xwe de dersê bidin zarokê Kurdan. Em dikarin tiştên xebatên ku li Ewropayê hene wan bigihîjin Rojavayê Kurdistanê. Ev jî çiqas qîm dike ez hinekî bi guman im. Yanî xebatên ziman, edebiyat yên kitêb û pirtûkan meriv amade min dikarim bişînim wir. Min hewl da li gel weşanxaneyek li Rojava jî bixebitim. Lê rewşa siyasî û Civakî niha gelek aloz e. Ji ber vê jî ez bim xebata herî mezin ya li Rojava ji bo parastina ziman, parastina desthilatdariya Kurda ye. Ji xwe wekî vejîn em ji bo parastina zimanê Kurdî Rojavayê Kurdistanê bi taybet weke rêxistineke sivîl li vê derê bi heme awayî çi piştgirtî hebe em bikin ji bo ku zimanê Kurdî Rojavayê Kurdistanê bi rengekî fermî were diyarkirin. Bi taybet em difikirin ku rêxistinên weke me hemî lev kom bibin, biryarekê bistênin, piştgirtiya vê biryarê bigirin ku ev tişt bi rengekî fermî li Sûriye were kirin û Rojavayê Kurdistanê bi taybet. Em amade ne çunku wekî Başûr mesela bi Kurdistanê Başûr me eleqederê zankoyê Başûr û zankoyê Alman çêkirin. Yanî me eleqederê sendîkayê Başûr û Elmanya çêkirin. Eger li ser Kurdistanê Rojava tiştekî wer li me were xwestin, em amade ne.